Ez dizim dizekê gula, xwe veçêrim li nav dila. Diyarî bêyara dikim diweşînim derd û kula. Bi wan dila dicivînim, yên xeyidî li heftînim. Bi gulekî soryan spî gelek dila dixemilînim. Li ser dil datînim desta, hes dikim pispisa hesta. Li ser tebna wan dirêsim gelek stran û helbestan. Ez dizekê ramûsana, ji lêvê naz û ciwana. Ewmeya ku ez vedixwim peyda nabe li meyxana. Ez dizim dizê awira, ji çavê rind û dîlberan. Di şevên tarî û dirêj wan vêdixim û weke çiran. Ez dizê her tiştê xweşim, wek payîzê tim serxweşim. Dilê kesekî nahêlim li hemî wara diweşim. Ez dizim.